Rojek ji rojan dem û demsal ji berê ber bi van rojan stêrkên esîman dibiriqîn li xaniya da û fezan çend sal du destpêka neheqîtî û bêbextiyan roj dibihûrîn wekî şevqa jiyan li tevî nirxên welatê xweza û însan şev li duhev tevî xeyalên cîhanek aşiyane li peyî dengên kizkizokan gulêz û bixem li du xwe xewnên kur ên malbat û zarokan dengên dîkan di anîn pîrozahiya rojek nû ajînan li du xeberên dilxemgîn wekî pêkgotinên kurt ên ji dîrokan dilê peritî ên stêrk û dayîka feza û xwezan ji nişkava dil bendewarê dîtina nirx û esîman lê felekê biribû nirxan ku her wa hebû li Kurdistan li gel cîhan dengê zext nalîn û hawaran girtin ciyê kizkizokan di ciyê stêrkan mixabin rewa dîtin dengên teqûreqên fîşekan dûra dewsa rengê hêşîn ên çem û kaniyan bi cî kirin rengê sol a xwîna her alî û zarokê wan dengê ba ya dinala awazên demên zozanî ên malbatan veguherî li bahoz ji ber dilêşa xwedê û xwedan li du jana zarokan ax zozan çiya deşt û gelan ku birabûn bi ên xwe û her wiha bi êwan bêda xweza tevahiya nirx û gelan û melaîketan mixabin em hemû qurban bûn çerxê berjewendiyan belkûm xwe xapandin haberê wek îro û her wa sibê derveyê çareserî xwazan dîsa jî ronahî bihêviye digel metirsiyên ewlehî ên ji bo gelan ew ronahî ku stîneta wan digel çerxên bêxeman dem û devranên bi hezaran salan xwe îspat kir bi aşitî û mafan li piraniya cîhan werin nejîn lîstokên haset ha hezar salên li paşman bifikrin hem xwe hem wan hem zarokên we anî van demên dawî li herem û cîhan gel perwerde ji zarokatiyê bi eşq û bêjan nebin nakok bi ên xwe û ên wan piştî temena ciwan ne xwedê ne jî destûrên bingehîn ferz nekir dubare bûna dîrok û rûpelên xeter ên cîhan rastî bila bibe durustî sağlık bila bibe tendurustî li herem li cîran û li welatê Kurdistan ji xwe ewlehî bûyîn di her warê rewa dike bexçê Gulistan Gulistan ger tê wa teya bexça cennet ya mafê her însan û her gelan